Li ser rûyê dinyayê di navbera mirovan de tiştek wek axa pîroz nayê dîtin. Ax her tim mirov, heywan û nebata hembêz dike û jiyanî her roj û saet dibexşîne. Li ser axa Rihayê pîroz, hesp ji kulîlk, hêviyê mirov û pêşeroja zaroka ye. Ez Sinan Tekinalp, vara Şanlıurfa aşım istasyonu bağlıya Jockey Kulübü'ye dişixulin em. Ez hem veteriner olarak vir dişixulim hem jî hara şefim e. Vê derê re yani em bê modelek be yani bölge spê ve binêre yani î vê derê hespa xwedî dikin vir ve binên ku vê tesîsê bûnin ew jî ji wan re ew be modelek be ku ew kane ji goreyê vê yetiştiriciliğê xwe geliştirmiş kin hem jî vê derê em xizmetê didine wana bi me tişta dişêwirin em jê re goreyê wê dibêjin. Esasında hesp li vê derê pirî kevnin yani berî yarış yarış bûn jî hesp li vê derê hebûn vê bölgê wexta ku cumhuriyet ne çêkirinî jî ew olarak cumhuriyetê hara çêkirin ji vê bölgê aygır birin to hespî toxumlik birin kirine hara gosevê neslî hespa çêbe yani ji vê derê standin. Em ji gundê Qeregirçînê Şikedgewrkê ez Seîdê Bişo me. Hespê me na ji berê de hespê me hene, ji bavê me de hespê me hebûn. Di yetmiş 63ê de dewletê Bakanlığê rabûn hesp tecîl emrî derxist. Hespê me berê ji kehêl hebûn. Tecîl emrî derket bavên vana birin tecîl kirin hespê me na. Vê derê bölge olarak em pir Suruc hespa xwe dike ku em wê bêjin sa Suruc hesp xwedî kirinê de pir kevn e yanî Dibe ku hinek rîwayet navî Surucê ji Saraciyê tê. Saracı îşî hespa yanî em bê malzemeyê hespa çê dikin. Yanî navî Surucê bile tiştekî hespa re ilgili re tê. Ez Qeregî çîme, me her malekê en az sê çar hespê me hene şukir. Û erdê me em goh xwe bixwînin. Erdê me berda ev şo digerin. Qerajê me berdayî zatan em erdan guh nanê pir. Yanî em çandî pir guh nan şûn hespa dinerin. Qerar zatan erdê me jî eksik in tune nin yanî kêm in. Em ji xwe hespa pez re uğraşmış dibin. Em memnûn in yanî. Hesp û va bölga ew ê xwe kevn e yanî pir zû va yanî xwedî dikin û îsanî vê derê hespê bînê evekî xwe dibûne yanî bînê ewladî xwe bînê nasekî xwe yanî bînê ji malê dibûne îçî malê de yanî ew jî yanî îsan em bên zariya xwe hene meriya xwe hene û hespe xwe hene yanî hesp ne heywan olarak yanî ew jî bînê ew ye ji malê ye. Qasî tê bîrê min jî yanî hesp got dimre sa li Surucê bînê meri cenazeyekî defin bike şeklinde defin dikin yanî ew xwe mana xwe. Vê carê berê rêya me ket ciyekî ku axa wê ji ber tîrojên rojê hatiye xemilandin û wek bûkek ku nû li hespê siwar bibe paqij ketiye. Em bûn mêvanên mirovên li deşta vê herêmê jiyana xwe bi xwedîkirina hespan didomîne. Ez Mehmûd im, Mehmûdê Bişo me. Niha hespê me hene, em berê nas dikin, bavkal de hespê me hene, em hînê xwedî dikin, em bar dikin dibin axir de bosê, pansiyonê, pansiyon harê, em li wira 20 rûya dihêlin, mehekê dihêlin. Li wê derê em di her 20 roj diqede dê hespa te hazir e, dê bilgisayarê dinere dibê hespa te hazir wer bibe, hesabê me derdixin milyarek, milyar nîvek, 500 heq me çi be. Rûya wê şev û rûya wê bi 30 milyonî ye. Yani di evî xwe hene, di amacî xwe hene. Yek sewê hespa neslî hespa zêde bike yani tim nesil dewam biçêke. Yek jî xizmet amaçlı. Sewê got însan vir va binêrin goreyê vê rê tesîsa çêkin, goreyê vê derê sîstemê xwe çêkin. Lênihêrîna hespan weke zarokekî pêçekê tê dîtin û gora vê destûrê li hespan dinihêrin. Hesp ew ê kengî xwarinê bixwe û ew ê kengî avê vexwe û ew ê kengî derkeve bazdanê, giştik ji berê hatiye hejmartin. Weke mirovekî tenduristiya li hespên xwe miqate ne. Gelê vê herêmê ji zarokekî xwe bêtir li hespên xwe xwedî derdikevin. Wana sibê yanê em sibê zû radibin, hesp dibin sahê antrenmana wan saet di şeşa de başle dike hetanî deha. Deha antrenman diqede. Yanê pîst qapat dibe. Pîst qapat bû hespê dî tên her kes axurê xwe, êdî li îşê xwe dinerin. Yê mêwan hazir ra yê mêwan dikin. Yê mêwana işte em ceh didinê, gizêra didinê, sêva didinê, mewij didinê. Viya gişî yanî yê mêwan tu bê çi ew tê tevê dikin, êm dixwin. Ayjer îngilîzî hene, ez pê mena bêy erebatiya îngilîzî hene. Îngilîz jî em wana yulaf didinê. Îngilîz ceh nabijêre. Va dera mevsimlik xizmetê dide. Şubat 15 Şubatê û 30 Hazîranê mawênê her di zemana dişuxile. Espî sivîl têne vê derê espa me aygir hene. Aygirî me re em çiftleştirmiş dikin. Vana got kontrol montrol xwe dibin î em bên got ew dibin se hamîle dimînin se ew kana derdikevin darine cem car di xwedî xwe. Yê migem du hespa em baxima li hespa dikin nika çêre bikin. Em pir mesefê lê dikin. Em ced dinê, em tuya dinê, mewja dinê, hingir didinê, em yonce dinê, berdenos dinê. Em pir lê dinerin. Bi şukr em memnûn in jî yanê em pê qezenc dikin. Mirov dikare bipirse, ev gelê hanî çima ewqas li hespan xwedî derdikevin? Hesp tenê ne hesp e. Ji bo van mirovan jiyan, çand, xeyal, raman û aboriya wan e. Li ew herêmê gelek malbat hespan xwedî dike. Jiyana xwe xêra hespan didomîne. Me berê mehelî yarış hebûn. Em diçûn Meletiyê, em dihatin Mûşê, Elezîzê, Diyarbekirê, Urfê me dewam dikir. Heta Qiziltepe jî yarış çêbû. Em çûn Qiziltepe jî hespê me li wira jî reviyan. Yarişê em canî lê xidin niha canî gibûn sê salî. Em dibin hîpodromê, dibin li Urfê hîpodrom heye, em zivistanê başten debin hîpodromê. Em li wira bînega wan dikin, çalışma wan, antrenmana wan dikin. Perê ku ji pêşbaziya hespan kar dikin, pê malbat û hespên xwe xwedî dikin. Tabî wê çayê bavê min dibirin. Ez jî zaro bûm. Paşê resmî yariş derket. Em diçûn Edenê. Ez ji Edenê em diçûn em diherin niha Îstenbolê. Ê ev berê apê min bavê min tenê hat çûbûn. Niha em pir bûne, em bûne 20 mal. Ez pê me gişihane. Em giş diherin yarişê. Ereb jî Îngilîz jî. Bin gişa elewê saxlem. Axirliga me, axirliga me niha ereb in. Em ez pê ma berê ne, em ereba xwedî dikin zêde. Niha li xirbê me li vira tabî hebikî bêlga Urfeyê germ e. Îngilîz pir li de yetişmîş nabin. Em Îngilîz bi pera dikirin tînin. Ema ereb yetişmîş dibin. Ereb yerlî. Eyn ana mal em dinerin de ya va hesparin de eyn der qezenc dike hes pey jî em divê nerin de qezenc jî nake eyn. Eyn em zanin orjînê wê dinerin defterê dinerin ê li vira ewa direve em rava we dinerin em dê ya va cadiya xurt e daha xurt e vayê di xurtir e çêtir e. Îsal Edenê Hem li Urfê baş antrenor min îmze davêtê baş bîrîncî ez bûm, hem li Edenê bîrîncî antrenor ez bûm. Hespê me hene caniya me îsal min bir El Eizê bîrîncî hefte li wira reviya bû ikincî ikincî hefte bû bîrîncî. Min li wira bar kir bir Edenê. Min bar kir bir Edenê, Edenê reviya, reviya li wir qezenc kir. Du yariş li wir qezenc kir, min bar kir bir bir Enqerê. Li Enqerê du yarişa reviya, her du yariş jî qezenc kirin. Hema hîro vî zemanî de ji bo va tiştana ne hîn pirs ew ê ew ê yarişçilixê ekonomîk anlamda xwedî dikin gî bölge însanê genelde li hîpodroma esma direvîne seyîsiyê dike antrenoriyê işte bînê me veterineriyê dike ji vî îşî ew dibe pê nanî xwe qazemîş dike. Hesp jî vê anlamê de bû ewek yanî çıkış noktası millet îstîhdam dibe ew hîn pir rehet yanî çendey çaresiz e êdî umûdiya xwe hene en azından hespek hespekê lê dinê re got qazemîşke wê pere qazemîşke diye beklemîş dike toplumê de ew dibe disekine wî ji wer de. Em qezenc nivê zaten mesarîfa wan ayde 3 milyar rehet e ayde. Ça qezenc tune be em bûya melînika xwe. Wela heya niha min 300 yarış qezenc kiriye. Yani pênce yarışê belkî qopalî min qezenc kiriye. Yani me pir yarış qezenc kiriye. Yani va çar yaşa. Mesela em bibê va yaşa pênce milyar e. İkinci %40 e. Üçüncü %20, dördüncü %10 e. Digirin, vana vî perî digirin. Qarşiya wî perî a. Mesela 55 be, 55 birinci kî be û perê xwe digire. A vana jî gorê wî ya digirin. Em zewqê eyn pê digirin, em jê hez dikin. Pes pê keên jî şîrîn in gerçek. Yanî qîmetlî ne cem e. Îca berê yanî meraq bû. Gerçek ca de ne meraq neynan ri, yalaniz nuka wîtimayî jî. Ez yanî ez pê rindi pir pere derdixim. Yanî em memnûn in. Hespê min ha sisê li mal in, sisê li Qoşê ne. Di du erebî yek îngilîs e. A îngilîs li Elezîzê bûm, hazir kir wila çokê moker hazir kir. Rind bû me qabînê bar kir bir Erenê. Me çar bar kir bir Erenê bû bîrîncî. Stata me 30 milyarî de bû bîrîncî. Ê hesa ew yê wî jî cem de bû. Ew kurî qedandin. Ez bûm bîr ew bû kî min wî xist. Navê wî Gulgulî ye. Gulgul pir qezenc kiriye, açik qezenc kiriye. Li Anqerê pir qezenc kiriye. Ew caniya wî îsal e zatan. Caniyê wî nêr ew caniyê dola hespekî rind e. Ew jî Sancax Beg e. Dolê Sancax Beg e. Va hespa pir oxilî yanê heywanekî bi xêr pir qezenc dike. Pir kir caniyê wî jî pir qezenc dike. Bi hezar salan xwedîkirina hespa di çanda gelê vê herêma qedîm de bi kevneşopiyek pîrozî didome. Di jiyan û çîrokên gelê vê şaristaniyê de hesp mîna egîdek sereke yî û her tim xeyala wan dixemilîne. Gava ku hespê malbatekî dimire, wek mirovekî şînê li pê ew hespê digirin.